Ketina a Şingale destê DAIŞ de heçî însanêke bivê û wîribê bîjê zanê sebeba wê çi bû. Sebeba wê pêşmerge em firotin tifaqî bi DAIŞ re kirin em kirine destê DAIŞ de. Ev mixetete ku bi reaya Amerîka û bi tenfîd yanî misaeda a Partî Demokratî ew selimandina Partî Demokratî heke em selimandîn hinek ji erebên minteqê û tenfîd ji ba pêşmerga û erebên minteqê her doka bû. Ev ketina Şingale destê wê bû û xelel li miletê me jî de hebû. Bi rastî xelelek li miletê me jî de hebû ji ber heke gelekî xwe bi ser kurdîtiyayê de danê tê û kurda dikir da nexweşî bikeve nêva wan û cînarê wan de dîm û dîm. Sebeba ketina me pêşmerge bûn, Partî Demokratî bû û îbada me sebeba wê Partî Demokratî bû. Ev ev sebeba a ketina Êzidiya bû. Ema weke ku tu dibêjî tehrîrkirina tehrîrkirina a Şingal tehrîrkirina Şingal ew jî hinek Êzidiya Êzidiya şer û ew şer û ew kir bes ew jî tifaqiya tifaqiya nêva Pêşmerga û DAIŞ bû sehebandina wan û ewa wan hinek dikit DAIŞ dîtirê mayîn ew jî ji ba me camîeyê Êzidiya ve yanî şer hate kirin. Welakin sehebandina a DAIŞ jî weke sehebandina pêşmerga bû. Bi tifaqî hatin û bi tifaqî çûn û dayîmen munefidê vê mixetetê Partî Demokratî ne û bi riaya Amerîka ye. Ez li vê dirê yimkin ez bi xwe zûr sûka serî bûm vê sûka kevin va ma Şingalê. Me dî wî çaxî heval jî li vê dirê bûn û şebabê di Êzidiya dike dike hevala ew helimandîna tedrîbê û şer. Wî çaxê ez jî li vê sûka serî de bûm. Şer bi rastî şerê nêv nêv mal bi mal bû. Yanî car carna yanî heta wî hedî bo bi dest yanî şer bo dest bi dest yanî ya bi rimana ya gihiştine ku do dîwarek nêva me bû ya car car hebû li ber dîwar de bûn li aliyê dî dîwar bûn betaniyek sitare nêva me wan bû yanî ji ber qenasekî tiştekî yek biçe derbas bibê ça mewadekî bînê ça etat bînê ça tiştekî bînê yanî bi rastî li vê dirê şer hebû bes wî çaxî ji pêşmerge li vê dirê nebûn pêşmerge mitfaê jî nedigihande pêşmerge bi har bike ji navê xwe de pêşmerge ji qaê wir de nebûn wî demî hinek mecmûe dît ê zidiya bûn ên misteqil ji me wir de hebûn li çî de bi rastiya xwe dê ev dewamkirina şerê li vir de bû. Nehatûn biparêzin, hatûn bifiroşin. Şê silaha kin ke çî tu hatî tu bifiroşî, tu nehatî tu dîfaê lî bikî. Pêşmerge hat silahê Êzidiyayê mala wan jî jî dibirin çaxê çaxê ke wê wê Şingal selimîne DAIŞ. Hingê silahê silahê ên mala jî jî birin bihar bike ji xwedî. Ji ber ke Êzidî yekser nikaribin miqawemê bikin. Û ev ser televîzyonê ev tişt heye û delîl û delîlê wê delîlê wê ne ez dibîjim delîlê wê Qasim Şeşo dibîjê rojekê lîqayekê bi Çera TV re ye li ber Şerifedîn dibîjê min gotê nizanim kî efendî û nizanim kî serokê nizanim çi cê min gotê ka van silaha lê zidiya biwezîne dibîjê gotin ne em ê tecareta xwe bîkin û tehrîba xwe van silaha dikirin û silaha ji xwe re firotin. Ev ne delîl ne li ba min e, delîl li ba wan e. Ne pêşmergeyê dîtirê xelas bûn, ekspire bûn li minteqa me de nû xelas hatine wan xelas bû, ekspire bûn. Pêşmerge tiştekî ekspire e nayê te bikareînanê li vê minteqê û lazim e em pêşmerge ji avê derbas kin û hetê avê em ji pêşmerge bibin. Kêr nayê pêşmerge ji avê û vir de hebin. Evê di van qad û ma de jî lazim e rojekê ê van elemokê di wan ya wê elema Iraqê rakin û li bin emrê Iraqê de bin ya ew jî li vê derê namîn lazim e ji avê wir de ji xwe re. Ekspire bûn ew. Şingal tu zanî tedaxilat zeh bûn li Şingal li minteqa Şingal tedaxilat zeh bûn. Ke niha min gote te naweleke tekî tiştek nekir nawele tiştek kirin. Em mecmûeyê şebaban misteqil bûn. Heval li vê derê bûn. Êzidiyê bi hevala re li vê derê bûn. Van şer dikir. Van şer dikir û hate herirandin welakin ez bîjme de tifaqiyatê Partî Demokratî û DAIŞ nebûn li selimandinê û stelimandina Şingal ev ne rast e. Û bi hor bike ji xwedê ke divê nezên hozê ji me mehkemeya Amerîka bi riaya Amerîka û û tifaqiya mabêne Partî Demokratî Kurdistanî û DAIŞ tifaqiya çêdbûn û stîlam û teslîm bû. Niha li 2014 Şingal firotin û bi tifaqî teslîmî DAIŞ kirin. 2014 hetanekî 13 meha 11 2015. Ev tifaqiya Mistanbar bû Şingale firotî bû li wî çaxî tiştek li Şingal de nema û însanê ke ketîne destê wan jî birin û kuştin û bî û bazar pî kirin. Dîsa tifaqî vî re kirin bi qirarat bi qiraratê duwelî dîsa tifaqî vî re kirin. Partî Demokratî dîsa tifaqî bi DAIŞ re kir, got tiştek nehêla, got nama tiştekî xwe nehêla, got dê vêca herin. Kit kit ne dixeşî min DAIŞ dike, dixeşî min dike mayîn ya emir negehiştî jî re mane li vê derê û dîsa me û me mecmueyên misteqil û êzidiyê me bi hevala re êdî YBŞ'ê re û êdî tirê me dîsa me ew kit min jî me hinek jî kuştin û hineka jî baz da. Yanî salekê yanî salekê weke li bo ciyê wan li destê wan de ma. Niha wî bûyîna şeş sal derbas bûn li ser tifaqiya DAIŞ'eke sehebî re. Ev şeş sal wî derbas bûn. Ez banî Xwedê tawsî me dikim heta şeş sale dî em bibînin li vê derê ji beht li Hizb il Beht bîtir navê tiştekî navê Partî Demokratî bê li vê derê nemînê û însanek nikare bije zî Partî Demokratî me li vê minteqê û îşallah misteqbelê Êzidiya û îşallah misteqbelekî berû xêr bê û Êzidiyên me îşallah ji kampa vegirîn û wê bîtir evê heke dibîjin yanî çûyîna ji derveyê Iraqê ji vegera Şingal xweştir e îşallah ew jî gê fîm bikin heke çend uhemîye heye Êzidî vegerîne Şingal û vegerîne cihê xwe Êzidîtayê bi qewet bikin. Yan Êzidîtayê li Şingal de bi qewet dibê Êzidîtayê li Ewropa de îhtirama min ji wan re ez ne ez ne yanî xwe ji wan Êzidîtir dibînim bes ez dibînim li vê derê de ev kok e li vê derê de qewettir dibê Êzidîtayê.